Belê temaşevanên birêz li ser dawîn rewşa Efrînê derbasbûna Cebhet Nusra ji navçeyên Efrînê re û dawîn helwêsta Amerîka ku kar li ser derxistina desteya Tehrîrê Şam ji xwe bi Cebhet Nusra berê naskirî bû kar dikim vê babetê li gel mêvanê xwe yê stûdyo birêz Mihemed Hemo nivîskar gotobêj dikin. Bi xêr hatina te dikim. Spas îro mêvanê me ye, mêvanê me yê stûdyo Arkê ye. Birêz em ê ji rewşa Efrînê dest pê bikin. Niha rewşa Efrînê di çi qonaxekê de ye û berev çi eqarekê ve diçe? Wala yanî em kanin bêjin rewşa Efrînê tiştekî nû yanî teğîratêkî yanî tedî hew Cebhet Nasra gava hatin hine heta Efrînê hatin hûn zanin Efrîn girtin û hin gund min dê dûr ber Efrînê hetanê Efrînê girtin. Di wêngê de hinekî yanî aramî çêbû di nav milet de. Yanî ew ê bilên nandoz der nikanê rolê xwe bilîstana. Diyar ji wan ditirsîn yan mihaseba wan dikirin. Rewşinekî rehet bû bo milet yanî. Bes piştî Amerîka yanî biryar da jê bikişin. Niha ew ku hêza wan ê eskerî jê kişiyê wek didin xuyakirin. Dibêjin wek dibe esayîşa wan mayî di Efrînê de. Hin esker mesker wan jî mabin dibê cilê ew cemaetên Emşat û Hemzat li ber xwe kirine. Ji ber ku yanê li pêş Amerîka xuya bikin û Cebhet Nasra di Efrînê de nemaye lê dibên mayî ye. Wekû hêza Cebhet hîn di nava Efrînê de dibêjin hîn mayî ye wekû yanê hêza esayîşê. Baş birêz yanî bi vê rewşan û bi derbasbûna Cebhet Nusra ji Navenda Efrînê û navçeyên bi ser ve çi hevkêşek siyasî, çi muadelak siyasî li Efrînê hatî bicîkirin li gorî nerîna te? Hewa navbera Sûrê û Tirkiyê û Rûsya de îtîfaqiyek hebû. Ji ber wê hingê hinek têkilî navbera Ceba Şamiyê û Amerîkiya de û Mexawîr li Sewra de çêbûbûn. Ew dixwestin xwe ji Amerîka ve nêzîk bikin Cebhe Şamiyê. Ew wexta Tirkiye pê hesîn û Sûriye pê hesîn dîn xeterîkê yanî çê dike li ser Sûriye û Tirkiyê. Ji ber wê wan xwestin Cebhete Nasra bînin. Yanî birêkeftin birêkeftin bû tabii. Derbasbûna Cebhete Nusra birêkeftin bû sedî sed yanî birêkeftina Tirkiye û Sûriye. Na na. Şer te pevçûnê we çê nebûn jî heqîqet tu dixwaze yanî. Lê bi rêkeftin bû navbera Tirkiye û Sûriyê û ev ê Cebhet Nasra da Rûsya jî. Birêz Mihemed em ê bên ser helwêsta Rûsya te got bi xwe hîn emeliyen praktîkiyen ta niha Cebhet Nusra li Efrînê ne. Baş yanî eger em bên ser helwêsta Amerîka, Amerîka ji xwe Wezareta Derve Amerîka ku niha nûçeya me dihat dibêje ew li gel hevparên xwe li deverê kar dikin ji bo derxistina desteya Tehrîr Şam ji Efrînê. Nirxandina te tu çawa tu dixwînî vê helwêsta Amerîka? Yanî Amerîka eger ji Efrînê jî dernexînin nahêlin bela bibin yanî ji Efrînê derbas bikin bibin Ezaz û mentiqan din û filan din. Çimkî wexta Cebhet Nasra biçe heta menatiqê Cerablus û Bab û Mabab yanî xeterîkê dişekilîne ser mesalihê de Amerîka. Ji ber vê nahêlin Cebhet Nasra çimkî Cebhet Nasra xelk hemû zanê pêwendiyê wan bi Tirka re jî hene bi Sûriyê re jî hene. Ji ber wê pêwendiyê Amerîka û Cebhet Nasra vevra tune ne. Amerîka naxwaze yanî ew wek bibe xeterîk li ser mesalihê Amerîkiya. Ji ber vê nahêlê yanî bela bibe. Yanî eger heye Cebhet Nusra ve nekişe ji Efrînê û di nava Efrînê de bimîne? Wek bi vê halî bimîne ez bawer nakim Amerîka îtîrad bike yanî. Bes wexta wê hêza wê sîlah û mesîlah û çekê wê giran hebûn qebûl nekir Amerîka. Ew li Tirkiya ferq kir ku ji ji Efrînê bikişin yanî. Heta gotinek eş jî kir ku eger wê nekişînin em PYD tînin. We jî gotibû ji Tirka re. Ji ber vê mecbûr Bes heta niha heta niha Tirkiye ti helwêstek nekiriye derbarê Cebhet Nusra ji ber çi ew kar li ser derxistina Cebha Nusra nake di Efrînê de. Tirkiye. Na Tirkiye ew kirin em terim hew hêza wayî çekdar derxistin. Kişîn çûn Idlibê. Bes ew ê hêzê veşirtî mane yanî vanê hêzê esayîşê ma esayîşê mane. Wexta ew bimînin jî bi rastî yanî bi vê halê niha bê ji ji miletê Efrînê re baştir in. Çimkî ev ê Hemzat û evna îsabat in, mafiyat in. Hemzat û Emşat heta evna mafiyat in yanî xêrê diziyê û tiştê xerab nakin yanî. Hemû. Birêz Mihemed ji xwe beriya demekê te di hevdîtinekê de li gel Arkeyê te gotibû ev tiştê ku li Efrînê rû daye pîlanek e da ku guhertina demografî li Efrînê bi awayekî yasayî were bicîkirin di warê îdarî de têkev destê rejîma Esed de û di warê ewlehî de têkev destê Tirkiyê de gelo ev hevkêş ev muadele hatî bicîkirin? Ev neçû serî. Neçû serî. Heqîqet yanî ew îtîfaqa Tirkiye û Rûsa û Amerîka eyne we bû ku yanî îdarîyen Sûriye vegere mentiqa Efrînê û emniyen destê Tirka de bê. Li ser vê îtîfaq kiribûn. Bes wexta Cebe Şam Cebe Şamî di wir de nem ew efen Cebete Nasra wexta di wir de nehiştin yanî nehiştin ev proje biçe serî. Baş. Piştî derbasbûna Cebhet Nusra heta çi radeyekê bihane ket destê rejîma Esed û ket destê Rûsyê de ji bo ku Efrînê bombebaran bike û armanc bike bi vê derbasbûnê. Ez nizanim yanî heta wêngê yanî Sûriyê te bombebaran nekiribûna Efrînê di mesela Cebhet Nasra de yanî. Ji ber ku beriya niha Baragehên grûpên çekdar ji aliyê Rûsyê ji aliyê rejîma Esed li deverên di bin kontrola rejîma Esed de her dem û demekê dihatin armanckirin. Baş yanî bi vê derbasbûnê gelo bihane nakev destê wan de da ku bêhtir Efrînê bikin armanc hem Rûsya hem rejîma Esed? Bi eşkere. Na bi îtîfaqiya wan bû ew Cebel Nasra bê Efrînê. Yanî bi îtîfaqiya Rûsya bû, a Sûriyê bû, a Tirka bû. Baş, yanî heta weke niha derbasbûna Cebhat Nusra bi çi şêweyî, bi çi rengî bandor li xelkên li Efrînê yên resen kirî? Bandor bawer bike yanî Cebhat Nusra belkî yanî wek ku dibê em dûr sêr bikin belkî xetertir bê ji vanê din. Bes wekû haliyên Cebhat Nusra ji xelkê re, ji xelkê Efrînê re rehm e bi rastî jî. Yanî camê re diziyê nakin, tehdayê xelkê nakin. Yani di mebdeî di îslamiya xwe de te got sahî eşkin tund û rawn wen bes di îslamiya xwe de bes narin Ev kiryar û binpêkirinên hovane çê nabin. Na bes naka cem Hemzat û Emşat evat yani rojek tune dizî nebin. Rojek tune yani destdirêjî nebin. Rojek tune ev yani mafiyat in yani tu zanî. Belê. Birêz Mihemed dawîn pirsyar yani sînaryoya pêşbînîkirî Ji Efrînê re çi yê? Pêşa rojê tu çi pêşbînî dikî? Bi Xwedê ez ji min ve ne diyar yanî. Ba dike bes ez xerîb dimînim yanî ê min weko ez însankî nivîskar im ne siyasî me. Lê îro Şiroveya te, nerîna te ji rewşê Nerîna min yanî ez rojane dişopînim ev siyasetmedarê me ev hizbiyê me tên ser arkê diçin ser Rûdawê ser 24 wexta ez wan dinirim ez nabînim yek zanê ê çi bibe yanî bi rastî jî. Yanê wek diyar e eno di wê sahê de, di meydanê de tevgera me Kurdî ebeden tune ye. Yanî sahe ya me Kurda ye lê Kurd tê de tune ne. Yanî ne laib in Kurd ne lîstikvan in di vê mesela Efrînê de. Baş dixwazim pirsiyarek bikim gelo grûpên çekdar yê bi navê Hemzat û Emşat yanî mutehalif in rêkeftinên wan li gel Cebhet Nusra heye? Tekîd. Bi hev re yanî ew bûn. Yani peywendiyên wan. Erê bi hev re wexta hatin. Hemahengiyên wan. Hemahengiyên wan hebû. Zanî çima şerê Şamiyê kirin şerê wan nekirin. Û tu werê serekî jî Şamiyê yanî wekû bi xelkê re ji van herdiya baştir bûn. Ez nabêm 100% belê heta hedekî ji van baştir bûn. Yanî we zor li xelkê nedikirin wekî vana. Ev mafiyat in xalês in. Ev yanî ji van kêmtir beşer nehatî ser erdê. Bawer bikin. Yanî birêkeftin li gel Hemzat û Emşat Cebha Nusra derbasî Efrînê bû ne bi şer û pevçûn derbas bû. Na na şer pevçûn tune. Bilakis wana bi vê re alikar bûne. Emşat û Hemzat alikarê Cebhet Nasra bûn. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me nivîskar Mihemed Hemûd îro mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim. Zor spas li ser amadebûna te. Spas.